Sê roj in koçberekî ji Rojavayê Kurdistanê di nava daristanên Bulgarya de wenda bûye. Malbata wî jî bi riya Rûdawê daxwaz dike her kesek tiştekî li ser kurê wan bizanibe wan agadar bike. Ciwanê bi navê Ebû Zêd Mihemed Masûm roja heştê vê mehê bi riya Ezazê xwe gihandibû Îstanbulê. Piştî mayîna sê rojan li Îstanbulê bi riya qaçaxciyan dixwest xwe bigihîne Bulgarya û ji wir jî biçe Sirbistanê û piştre jî biçe Nemsa û piştî Nemsa biçe Almanya. Birayê Abû Zêd Mihemed Mesûm ji ku birayê wî li Bulgarya wenda bûye ji bajarê Göttingen yê Almanya li gel min e. Mihemed dem baş bi xêr hatî. Şubheyên we diçin ku derê yanî birayê te çawa wenda bû? Gotî ez ê xwe teslîmî polîsan bikim, we li polîsan pirs cem polîsan pirs kir yan na? Baş mamoste. Berî her tiştî ez spasiya te dikim û spasiya qenata Rûdaw dikim. Bi rastî hûn gelek alîkariyê bi miletê Kurd dikin. Siheta we xweş. Birê me bi rastî li li Bulgarya di nav gabê de bû gorî gotina ê muherib û ê hevalî pê re bûn. Gotin go go nexweş bû û go go ji me re got berî wêna go go ez ê herim xwe teslîmî polîsa bikim. Hevalî wan yê telefon pêr tune ye em nizanin bê li kur mayê. Mihemed yanî birayê te nexweş bû ji ber ku gotiye û bi jehrî ketiye yanî berî ku biçe qet tu nexweşî pê re hebûn? Na na tu nexweşî pê re tune bûn bes gorî hevalî wana gotin û bi rê de nexweş ketibû gelek yanî dixwest avê ve xwe xuya bû nexweş e tiştek mada wî hatiye bi jehrî ketiye go ji ber wilo go go yanî go nema karîbû gelkî bimeşe. Yanî ew ketiye Mihemed tenê min xwest vê bizanibim. Yanî hevalên wî ew li pê xwe hiştine çûn çûne yan jî wî nikaribûye bi wan re biçe ji nava daristanê derkeve? Na cihê lê sekinîne gorî wan gotiye Mamoste bi rastî em nizanin çima ji wan qut bûye yanî em nizanin belkî daristanê mabe belkî nexweş ketibe belkî ew li dû xwe hiştibin yanî kesek hîn nizane tiştekî rastî Ji ber wilo em jî dixwazin yanî ser qenata wê roda û çi kesê ew dîtibe, çi kesê çav lê ketibê di zindanekê de bi, di misteşfekê de bi, li kampekê de bi yanî gi cewabekê bigihîne me. Min ji mara xwe jî me ser Facebookê bela kiriye û bi rastî mamoste tiştekî din jî heye min ev sê roj in min ji mara xwe bela kiriye bi sûretê birê xwe re gelek kes mir ştexilîne pirê wan ji mir dibêjin dibê yek ji wan doj telefona min kiriye dibê Dibê min dîtî hinka birê te kuştî ji mir pera bişîn ez ê ji te re bêjim bê li kur ew kuştinê li kur. Aha, kurd ew ê ku telefon dike? Na ew aya ereb bû. Îro yekî kurd jî telefon kiriye. Ê kurd dibêje dibê birakê min jî bi Ebûzêd re bû li Îzmîrê muherba ew girtine. Dibêje hûn herin wî bînin herêkê 1200 dolar e yanî însaniyet nemayî bi rastî em Belê Mihemed zarokî hene. Niha ha çend zarokî wê hebûn yan jî hene? Lawikekî wî heye emrî saleke. Temen dirêj be. Kesek ji we çû Bulgarya bizanibin meselen gotiye ez ê xwe teslîmî polîsan bikim herhalde xwestiye xwe teslîmî polîsên Bulgarî bike. Bi rastî mamoste navçeyê me gelek xelk şandin û hinek ji wan jî hevalê me ne, dostê me ne, ew jî gotî li vir winda bûye. Me telefонê gelek misteşfa kirine li wî bajarî me pirsî bê ka yekî wilo hatî cem wan giş dibêjin divê kesekî wilo nehatî û me nedîtiye. De hêvî dikim kesê ku li vê bultenê temaşe kiribin û li te guhdarî kiribin Tiştekî li ser birayê te Ebû Zêd bizanibin, te malbata te agadar bikin. Gelekî spas. Muhammed Masûm birayê Ebû Zêd ew koçberê ku li Bulgarya di nava daristana de wenda bûye ji Almanya ji bajarê Göttingen. Serçav.